الأبجدية الكردية تتألف من 31 حرفا. Alfabeya Kurdî 31 tîpên wê hene. A, A, B, B, C, C, Ç, Ç, D, D, E, E, Ê, Ê, F, F, G, G, H, H, I, I, Î, Î, J, J, K, K, L, L, M, M, N, N, O, O, P, P, Q, Q, R, R, S, S, Ş, Ş, T, T, Ö, Ö, U, U, V, V, W, W, X, X, Y, Y, Z, Z.